Di serdemê Qaîde û DAIŞ'ê, piştî rûxana rijêma Sedam, heta nûke bi qasî serdemê Mihemed Şîa Sûdanî dron arasteyê Herêma Kurdistanê nehatîne kirin. Bi rengekî kêmtir ji 48 demjimêran pênc car e yan jî belê di heftiyekê de pênc car e di 48 demjimêran de ya Sersinkê, hêrişa dronî ya ser kêlgeha naftê li Sersinkê, paşî ya Zaxo û ya Şêxan. Yanî sê hêrişên dronî di kêmtir ji 48 demjimêran de. Di heftiyekê de pênc caran hêrişên dronî bû ser Herêma Kurdistanê li kêlgehên naftê. Di heyvekê de nêzîkî 15 caran hêrişên bombekiriyên dronî bû ser Herêma Kurdistanê ji Silêmaniyê heta Tutgehiya Zaxo. Balafirxaneya Navdewletiya Silêmaniyê, Balafirxaneya Navdewletiya Hewlêrê heta kempê awareyan lê Zaxo. Û herî dimahiyê hîn bînin kêlgehên petrolê li Sersink, li Şêxan, lê Zaxo. Ev jî bûne eger ku karkirin di van kêlgehên naftê de rawestîtin, kar nehête kirin, helbet bêbawerî ji layê van kompanyayên werhînana naftê li Herêma Kurdistanê çêbibîtin. Meseleya arastekirina dronên bombekirî bi Herêma Kurdistanê wekî xolbarînê ya lêhatî li Iraqê roj nîne nehêne arastekirin bi Herêma Kurdistanê. Li ser van pirsan û dahatûyê vê rewşê ji hêjaya Amir Elqeysî nivîser û şirovekarê siyasî li stûdiyê mêvanê min e dê pirsim. Hêjaya Amir, tu bi xêr hatiye Kurdistan 24. Xolbarîn û arastekirina dronên bombekirî bi Herêma Kurdistanê dibûyne êk. Bû çi? شكرا للاستضافة. Spas ji bo wê mêvandariyê di rastiyê de pirsa dronan ku zêdetirî heftiyekê ye ji bo ser Herêma Kurdistanê xurt bûyne û hin ji cihên jêrxanên aborî yên enerjiyê û balafirxaneyan û li hin cihên din jî li Bêcî û li Selaheddîn jî parêzgeha Selaheddîn jî ew bi hatine bi armanc girtin. Ev di rastiyê de ew ê du armanc hene. Yekem ji bo lawazkirina Herêma Kurdistanê ye ya duyê jî bi armanckirina Mihemed Şiya Sûdanî Serokê Encûmena Wezîran e ji ber ku ew li nêzîkî hilbijartina ye ya piştre jî ew pirs tê bikaranînan ji bo azrandina raya giştî ku çi seqamgiriyek û ewlehiyek niye ku kontrola Mihemed Şiya Sûdanî ser rewşê de niye her wiha li Herêma Kurdistanê jî ku bûye ku beşeke ji laşê Iraqê ew û beşeke pêşkewtiye ew dixwazin bi van mekanîzman bi van êrişan ji heybeta Kurdistanê kêm bikin. Temaşe ew vîdeoya bike. Ew vîdeoyê dibînî? Pêşî 10 deqa tenê pêşî 10 deqa droneke bomberêjkirî arasteyê kêlgeheke naftê li Baedrê hatiye kirin. Ev vê spêdê Şêxan û Zaxo dihî Sersinkê û nûke ez gel te taxvim pêşî 10 deqa droneke bomberêjkirî arasteyê kêlgeha naftê li Baedrê hatiye kirin. Ev kî ne? شوفي من هم هاي ew ez nikarim wan destnîşan bikim ew berpirsiyariyetiya hikûmeta merkeziye û berpirsiyaretiya hikûmeta Mihemed Şiya Sûdaniye ku ewlehiya hemû welat biparêze û hikûmeta Herêma Kurdistanê jî daxwaz ji hikûmeta federal kiriye ku lêkolînan ji van pirsan bike û me dît beyannameya konsulxaneya Amerîkayê jî li dûr vê pirsê û beriya du heftiyan jî me dît ku radar hatine bi armanc girtin û lîjneyek bo pêk anîn lê ta niha çi encamek nehatiye ragihandin. Başa sebeb çi ye nûke meselen ez wekî hewlatiyek pisyarê dikim ji fermandarê giştî hêzên çekdarên Iraqê Mihemed Şiya Sûdanî zor berêz. Tu fermandarê giştî hêzên çekdarên Iraqê xolbarîn li ser Kurdistanê wekî dron havetin wekî xolbarînê ya lê hatî li ser Kurdistanê. Kî va tenêrît meqûle tu nezanî wekî fermandarê giştî hêzên çekdar? Yani meqûle nebî te 24 demjimêr tu sê cara drona bomberêjkirî pavêya kêlgehên naftê û bûçî bizzat kêlgehên naftê li Herêma Kurdistanê. Li min binêre, beriya heyamekê li kenalan hin muherirên serbazî behs kir û got, Di heyama du demjimêra de em dikarîn bizanîbin bizanibin ew aliyên me bi armanc dikin ka ew kî ne. Lê heta niha bi baweriya min Ew hemî dengûne û dikarin bi rêya mangên destkir ew nekarin, nikarin, nikarin, karînên wan tunîne. Ji ber ku ew hêzên ku me bi armanc dikin wan êrişan dikin aliyên desthilatdar in û di nava proseya siyasî de, di nava hêzên çekdarî de û hêzeke baladest e û fermandarê giştî hêzên çekdarî nekarî rûbirûyî wan bibî û me dît du radar hatine bi armanckirin ji aliyê wan aliyan ve wan grûpên çekdarî ve. Fermandarê giştî hêzê çekdarî nekarî rûbirûyî wan bibî tu ta niha jî çi encamek jî nehatiye ragihandin. Bi kêmanî ve gerek bû encam hatibane ragihandin. Nekariye bêjî ka hêzeke derekî yan ya navxweyî. Huşdariyeke temam daye Fermandarê Giştî Hêzên Çekdarên Iraqê Mihemed Şîa Sûdanî va grûpa kontrol bikey bikey nekey em dikey. Ê baş e Şîa Sûdanî neşêd vana kontrol biket. Heta kiryarêt wana nahêne eşkera kirin. Nexwe dê Amerîka bersivekê det? Rewşa Iraqê gelek aloz e û gelek gelek jî aloz e û Sûdanî nekare tu biryarekê bide ji dervey îradeya wan grûpên çekdar ji ber ku ew di perlemanê de hene, di hikûmetê de hene, di nava artêşê de jî hene û li dervey hikûmetê jî hene. Her wek di serdema şerê navbera Îsraîl û Îranê jî de ew wan grûpên çekdarî destwerdan kirin û li şerê Xezze jî me dît destwerdan kirin û hind Îsraîlê xwest ku bersiv bide lê xwest ku Iraqê ji van girjiyan dûr bigire û Başe eger hevkarê min avekê bû mêvanê min bînin heta ez vê pirsiyarê dikem ji kerema xwe. Hêjayê Amir El Qeysî Aya ev grûpên çekdarên li Iraqê dê berê Iraqê dene şerekê hev awayê Îran û û hêrişên Îsraîlê bû ser Libnanê û û eva li Sûriyeyê nûke çêdibîtin hêrişên Îsraîlê bû ser çekdarên Colanî û grûpên diyên emniyên jêr tesîra wan. Lê binêre Iraq beşeke ji vê navçeyê û ewa li deverê çêdibîtin Iraq jê ya parastî nabe û yan Iraq dikevîte nav hin milmilaneyên dî ku ew jî di berjewendiya xelkê Iraqê de niye ew jî egereke vekirî ye û li gor gelek raportên navdewletî û şirovekaran û dibêjin ku di van rewşan de û Iraq dûr niye ji wan. Di navbera şîeyan de şerê kursiya serokwezîran e. Iraq ber bi hilbijartina ve diçîtin. Navbera Mihemed Şîa Sûdanî û Nûrî Malikî şerekê bi rengekî heye li ser destînana kursiyê. Kî dê vî şerî bete ve pêşbîniya te? Her çend zî jî bîtin lê Iraq ber bi hilbijartina ye. Helbete eşkere ye ku berêz Mihemed Şêx Sûdanî bi arasteya pêngavê dîntin ji bo wîlayeta duyem û dixwaze hemû hewlên xwe bikar bîne ji bo bidestxistina Wê pêgehê di hember de aliyên hevrik dixwazin wê kursiyê ji bin Sûdanî derbixin û bibîne li Bexdayê serkirdeyên kutleyên û milmilaneyeke herî zêde di navbera aliyan de heye. Eger ez belkî Hemû raport bi tekezî li ser wê yekê dikin ku Sûdanî mireşehe ji bo wîlayeta duyem. Nûrî Malikî ew wî xwe berbijêr kiriye lê bi ya min ku wî bi qasî Mihemed Şêx Sûdanî amadeyî nîne. Zor spas.